Li ser vê mijarê jî temaşevanên birêz me mîvandariya birêz Bûbê Eser nivîskarê Kurd kiriye. Birêz dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Birêz vegerandina penaberên Sûrî yên ku li Tirkiyê dimînin her car CHP behs dikir. Yanî sîstem û siyaseta CHP bû. Lê di vê dema dawiyê de akp bi cidî li ser vê yekê kar dike yan jî bang li vê yekê dike. Gelo çi rû daye heta ku akp jî bang vê yekê dike ku divê penaberên Sûriyê yên ku li Tirkiyê dimînin vegerînin bo cihên wan? Gelek spas, silav û rêz bo we, bo hemû guhdar û temaşevanan. Niha mijara bibir mijara ku îro li Rojhilata Navîn dicivire hemû problem û êş û azar û kuştin û girtin li ser peymana Lozana didaye ku wek cîhan û em her kesek di siyasetmedar ku dizanin di sala 2023 de bibirin guherandine bi taybetî wê li Rojavayê Kurdistanê bibe di ji ber vê guherandina Tirkiye destpêkê dixwest ji ber ku dewletin dizanin ku pêş divê çi bibin 10 salê din 15 sal 20 sal berê dizanin. Ji ber vê dizanin ku ji bona ku di Lozana duda de xwe bikim xwedî maf xwe bikim xwedî heq û ew daxwaz û tiştên Tirkiye dixwaze ji ber Tirkiye dewletek hem barbar e û hem dagirker e. Dixwest ku penabera bigire cem xwe di Lozanê de erdên Rojavayê Kurdistanê bigire bike ê xwe û dûr wan erebên ku hanîn welatê xwe bi cî bikin li wir bi cî bikin ku ew erebana jî êdî hemû temama wan wê bibin Tirk û bûne Tirk yanê. Lê qasî ku em dişopînin û ez dizanim ku dewletê mezin tu carî wê ne li Tirkiye da ku Rojhilat Rojavayê Kurdistanê dagir bike. Bi qasî ez dizanim min şopandî dixwînim dibînim ev plana Tirkiye têk çûye lewra jî niha çare maye ku wan penaberên ku wan qebûl kiribûn hanîbûn welatê xwe. Baş e. Ew xwezî dikirin dixwazin vegerînin. Ev siyaseta rasteqînê ya AKP'ê yan wekû amadekariyekê ji bo hilbijartinên Hizêrana sala bê re dike? Niha esas heger em esasê meseleyê de bikolin kî jî hikûmet bê ser qet ne problem e. Ji ber ku Tirkiye îdarekirina wê bi rêvebirina wê dewleta kûr e. Dewleta kûr ew dewleta ku nexuyanî ye, ew dewleta ku em nabînin. Esas xwediyê dewleta Tirkiye dewleta kûr e. Lê bi hilbijartina ji bo çavgirê bidin, ji bo gelek armancên xwe wek em dewletek demokratîk in rê bidin, hilbijartina çê dikin, hikûmetekê tînin ser hikûm û ew hikûmet daxwaz dixwazin çi dixwazin tiştekî hinek tişta dixwazin wana pêk tînin. Lê mesele esasî lê ê xwedî biryar dîsa ew dewleta kûr e. Ji ber wê bi qasî min serî jî ka digot êdî ew problem ew arîşeya ku ew ê ya jî ew hewesa wan ew daxwaza wan ku ew ê Rojavayê Kurdistanê bikin ê xwe hat zanîn tê famkirin ku wî bi ser nekevin lewra jî êdî Dewleta kûr wê emir bide, ew ê hewl bide bi rêya akp, bi rê yanî rêya partiyê xwe yên îqtidarê ew armancê xwe pêk tînin. Bi gora min bawer vegera penaberên Sûrî ne biryara AKP'yî ne a CHP'yî. Dewleta kûr çawa biryarê bide wê wa bikin. Ev biryar yek ji wan e ji ber ku ew daxwaza wan î ku wan dixwest ku erdên Rojavayê Kurdistanê biginên xwe bi dest nexistinin û ne bi wê derxistinê jî êdî dixwazin hemû penabera vegerînin. Belê. Baş e birêz. Tu dibêjî mijara penaberan ne bi destê akp û CHP'ê ye, dewleta kûr vê biryarê dide. Baş e îro behsa lihevhatina di navbera rejîma Sûriyê û Tirkiyê tê kirin. Gelo ev biryar jî dewleta kûr derxistiye? Niha heger em destpêkê binerin du sal berê, gemher du sal berê, sê sal berê dema ge Erdogan hat ser hukm yanî cara duda xista min. Hemû dewletên dest pê kir berê dewletê cîran ji xwe aciz kirin, ji xwe xeyîdan. Dûrî di hinek resta an dewletê mezin gelek daxwazê wan jî pêk nanîn. Ew jî ka heger çiqas ji xwe nexeyîdan dibijî lê dilê wan hiş ber ku heger bi bîra we dema ku gi pêşmerge vê biketina bihatina Kobanê ew mesele Amerîka vê çarê xwe çigê xwe ser Tirkiye bişande Tirkiye qebûl nekir heger bi bîra me yanî dewlet mesela ji bîra nakin lê em Kurd tişta zû ji bîr dikin. A evana hemû ji bo çi bû di vî warî de Tirkiye her kesek ji xwe xeydan. Lê niha êdî ew armanc û hedefa wê bi ser neketiye ew ê hêdî hêdî Bixwaze yanî Erdoganê bixwaze ji ber ku dewleta Kurd ve dixwaze ew ê li cîrana li hev bikin û li hevkirina wan de yek jê jî ka ji bo ne li Sûriye bibin hevparê hev bibin alîkarî hev ji ber ku dizanin ku vê di Rojavayê Kurdistanê li gor baweriya min yanî belkî ev ez şaş bim jî lê di sala 2023 de Başûrê Kurdistanê dibe dewletek serbixwe û Rojavayê Kurdistanê jî ka Yani dibe dibin yek. Wek Başûrê Kurdistanê bê pênakirin. Evana dewlet zaniş bo ve jî plana wan bi ser neket, ne serketina planê îcar dixwaze bi rêya aştiyê, bi rêya xweşiyê wan dewletên dagirkerên din Erdogan an dewleta Kura Tirkiye bike wekê xwe da ku çi qasî kanibin Kurda bikujin û erdê wan wêran bikin ew ê ji war ew qasî dimîne. Baş. Li hevkirina rejîma Sûriyê û û em bêjin Tirkiyê wê çi bandorê li ser mijara penaberan were kirin, opozisyona Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê, dozeya doseya Sûriyê bi giştî, doza Sûriyê bi giştî wê çawa bandorê li ser vê yekê were kirin? Niha bandor, êş, elem hemû ser miletê feqîr e, însanê feqîr in. Yani ew ê çi bin? Wana penaber hemû hanî cem xwe ji Sûriyê rakirin, erdê wan, malê wan tana kirin, hanî Tirkiye bi cî war kirin, gelek musade da wan. Yani yani însan yani ne tenê Kurd. Ey erebên çûnû nava wan jî êdî yanî em ê bêjin wek masê têxe bikele yanî tiştekî ku wê herin Sûrî werin Tirkiye dîsa herin Sûrî werin Sûrî yanî êdî însana hemû ziver dikin û ev bandorek nuh ke wê bînin ev ê jî bixwazin wan hemû ku êdî li Tirkiye jî bûnin xwedîkar in malê wan henin xaniyê wan henin dikanê wan henin Ew ê van jî xerab bikin dîsa vegerînin. Yanî însana dikin wek malê tu çol serî xwe gêj dikin. Di vî warî jî lê ji ber ku dewletên dagirker yan jî dewletên mezin bo wan armanc û hedef berjewendiya wan e. Yanî ew miletê xwe, însanê xwe xwe jî nafikirin. Ji ber vê ê li gora bîr û raya min penaberên ku çûnin Tirkiye an Tirkiyenin Wê bêne vegerandin û wê gelekî êş û azarê bibînin. Şixwe yanî li dinyayê çiqasî êş û azar heye me Kurda dîtî dikişîn û dibînin. Ji bo me bawer nakim êdî êdî tu tiştek tesîrî me bikin. Wek em di zîndana Diyarbekir de bûn yanî her roj lêdan li me dikirin. Rojek lêdan li me nedikirin. Me digot yaw çima îro neyê li me nexin. Yanî hesab bike em fêrî çi bûn. Yanî pir balkêşî. Ê vana jî eynî tiştînin. Şol Kurda dixin kuştinin ev ê dûsa jî bê çi bikin. Çi qasî kuştin fêda wan ew lê Kurdên di sala 2023 de baweriya min ew ê bibe sala Kurdan Başûrê Kurdistanê dibe serbixwe Rojavayê Kurdistanê jî ka ji bo Rojavayê Kurdistanê tê dan. Ez war difikirim û hêvîdar im ev ê rast derkeve. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Bûbê Eser li ser beşdarbûna te.